Lê serê hazir û guhdêr alê civatê meclisê we tev de ji min re sax bî. Saxtê. Ez ê şerê Mistefê ji we re bêjim, tiştê bê qeweta me ya gelê kirîva ez ji we re teqsîr nakim û tiştê ku newê qeweta min jî kê hûn jî qusûrê nemeyzînin. 1500 malê derbasî ber qumandara wî de bûn. Karî bû bikê hêkî wê hêkê bavêje avê kesî nikarî bû destî de bigirê. Ji roja bû bû dixwar û divexwar û heta wê kêlî emrê wî dibê emrê wî bi nav sala de çûbû wexta de çûbû malûma hepkî bi nav sala de îslamê got çû qeremî wî sis dibin aqlî kêm dibê nûrha çavî wî ne malûma hepkî nuqsan dibê. Dibê heft kurê hebûn mezinê her hefta jê re digotin Mistefa. Rabû gote kurê xwe got kurê min goşiya. Got wellehî nema qewx û şerê giran û herbê giran û tevş û talana û şêwr û mişêwra û nema ji tiştê wilo ji min tê lazim e min mezinayî da te. Hê goya bû mala te ava min ji te qebûl kir mezinaya te ser serê min. Ew di kêf û sohbeta xwe de man Mistefa ma mezinê êlê xelek bi ser wa dihat meazallah û bêloma ne çêriya heywanê wa hat û ne nanê wa çêbû û gelekî ji pirze bûn ji nêza û ji sewalê wa jî ji ber şêriyê gelekî ji pirze bûn. Ehmed Axa dênê xwe daye got Mistefa êlay gelekî ji pirze bû û lêla xwe napirsê. Ehmed Axa gotiye Mistefa û kurêm got hey li vê ya bo bêje çi ya. Got ya bo qurbanê got çiqa dênê xwe dimê de mane îro êla te ya û weziyeta êla xwe meyzêne gelekî êla te ji pirze bû me hayê te ji êla te heye got belê ya bo behayê min ji êla min heye lê bi serê bavê xwe kim heta ku hestûyê te sekinî bin şixalî li min nîne. Pek û secarî dî pek hê tu min dişêwirê got ma tu eyb nakî. Ji berê paşê de gotiye got tu bi rêkî de çû yekî ixtiyar nebe got pê re bi te re tu pê bişêwirî pişta xwe bide hêtek ji vayê zemanî û ji xwe re pê bişêwire. Wilo goa goya bo qurbano de kar rabe bike bilezêne ha ha. Ji min re sê çar dev havêne. Pêşe ji devê jê re anîn gole xiya bikin berê wa bibine qublet û mexreb û şahid dibe roava û sibehî min bibine cem dev haz meyzê moziyeta avê çiya. Dibê fecerê sibê de Ehmed Axa kopanê xwe da ber xwe yela ya Xwedê qista te va kir hal û meyza Subhanallah gowî devhê wî hemû çik mirina wî çendek jê berê xwe dana welatê Rihayê Subhanekê li banî wî kayîna xwe dikin û li ser kaboka dimeşin wî kayîna xwe dikin go Mistefa û go çiye go law tu bi kîja şiqî ji vayê dî de herê ew jî weke mal we hatiye lê tu bi vî şiqî de herê mihîvî ji Xwedê dikin bi vî welatê Rihayê de herê mihîvî ji Xwedê dikin go erzaniya gewre hay nabê go belê. Veya gelî camêra heçî şer in malûm e gom ho mesela wa nebêjê vêga hin jê ji mesela wa belkî aciz in gom ho mesela wa nebêjê kes nizanê ser çi çêbûye û çawa çêbûye. Hênoka ji mêja muxribê pê de Mistefê çikirtin delêlî berdan ava êlê divê gelî fêrs û pêlewana kar û bara xwe bikin sibî mîwilçîna ê malûm e kar û bara xwe kirin koçer in konê xwe avêtine erdê Fecerê sibê de avêne ser pişta delûl û devih û qantira û ji xwe re kene xamê binê biriya serê çol û çê berê xwe dane xurê pişta xwe dane felekê ji xwe re meşiya. Divê qonax dûr bû nêzî kirin. Ew qeteş û talanê giran ajotin divê di mêrga gelî camêra di koza Tahir Begê mîrekê Rihayê re derketin ê di koza Tahir Begê dimeyzênin gul û endekonên felê berde pala xwe berdaye ser hevdû divê sibhan yekê li baniyê tavêjê kabokê hê mêşê mêşaniya xwe lê nedaniya di Tahir Begê têr dezmana re difirin meqesa tavêjê çengê wan jê dikê li ber xwe datênî mêşê hê mêşaniya xwe lê nedaniya ew qeteş û talanê giran 1500 malê derbasiya û konê reşê erebî di nîvê kozê de vedan beyraqa xirbe dikeviya kon de danîn ew qeteş û talanê zeîf û ji ber xelayê rabûyî berda koza Tahir Begê heştiyayî qedehe dibê kozayê kire mehel. Ne bi ser Tahir Begê ket û ne serê xwe jê şand û neçû eleqê xwe jê şand. Rojekê Tahir Begê dengê xwe 50 siwarî kir, derkete rabû nêçîrê ji xwe re gizmaxê gerha. Kete serê daxan û çiya ji xwe re hêdî hêdî yewaş yewaş gerha, heta bangê nîro bi ser de temam bû. Di gwerî fêrs û pêlewana got çê got Xwedê îro çend e serîk nedaye koza xwe, ez ê bi eşê min bê eşê kozam çi ye. Wextê ber koza xwe qulift hal û mêza Subhanallah weke mija bihara got girê devê geliya got reşekonî vedane di koza wî de dê weledê xwe avêtiye were terş û talanekî ne serî ne biniya kîl kêt bê xwediya hema dibê Tahir Begê Mîrekê Rihayê ma sekinî û li her 50 xulamê xwe qulift. Dibê 50 siwarê xwe qulift got gelî fêrs û pêlewana gelî xulama got çiya. Hê got serê bavê xwe ku mezê tiştekî yên me serê vî koçerî got Xwedê Teala li vanê vanî nênê serê ti kesî ya heta emrî hebê jî kê rikinê wî sax bê got ver koka dinanî de bê. Çima Tahir Begê guh mat nabînê hikmê got koza min daniya. Min nedişt mêş lê deynê, min nedişt teyr ser re bifirinê. Meyzê tiştê got bi serê koza min kir ma êdî tê gotin wesvedana. An ne bi ser min ket û ne serê xwe ji min êşandê ne alaqê xwe ji min tê êşênê. Hê got zanê got şê got guhare bin konê vî koçerî. Meyzêna belkî zilamkî xwînî bê. Belkî zilamkî jin revên bê, mêrkuj bê, xwe nav û dengê te girtibê, Mahametê wile ji reş derterş û talanî wî dê, kar weziyetayê meyzên heta bi mêraniya xwe û bi darê zorê, bi darê ciblê di koza te de daniya, tiştê ku bê qeweta te pê bika û heke ku hatibê xwe li nav û dengê te girtibê dîm kurê camêra xwe li kurê camêra eşîr xwe li eşîra digire. Ê ku heyra bere xatirê ew bê bi Xwedê xebera we baş e ney xirab e. Dîsa li ber me ne tiştê ku ji me bê mê guakin. Deya gelê camêra ewa xwe berda û enêşî berdane nava terş û talên û êlê hatin. Dene min diye newin bawer bikin dibê Narincî Xatûnê heye keça Ehmed Axayê Derbêsî Sibhanê kêl vaniya dibê ev xatûn çi terziye ji ava sorengê porengê gulan û gulçeka rihana ji temesiya ji gul û kehrebana Sêdiqî Sema ji eniya kevar pozekî çilakê reşandiya yeke dêm di gula qevaz xizara paşil tiştî re herdem gozele memik fincana awa şewata weke wa keçikê dora cwêza xwê ra qûnkavira meşordeka çavbelekin de Sibhanê kêl vaniya ev xatûn çi dike ji vê rexê doşekê diqulibê rexê diyê doşekê dibê rihana hed bike janê xwe mesref kê lingê xwe masê de masa cizmê de cizme qundirê de bij û bala vê xatûnê zirav û dirêj weke tak rihanê ircê tu biçênê li qeba sûsê çarçiya devê 45 keheniya dixelê vê milî milê diya bêne dermanê atara miskê mewerdê ji neqaba sîng û berû bedenê vê xatûnê fûriya dilêm de dikê weke pembûyê heft li bû çîtilê qintirokê nîvê qurçikê weke heyva 14 hevdê newqayê çiya karê newqayê hefte û bike dingurîska erebî û rabikê mewîş gereş dixwêfim mofik mofik xuya dikê ji kelaq rikê heta bi navkê de Xwedê stara xwe li hazir û guhdêran ê wilo bikê heçê di vî dewrê me de di vî zemanê me de yeke wilo bi herdu desta zem dikê û neberdê wê bê siwab bê cewab çêna bax û bîstanê cinetê heçê ê me vî zemanî ne kabokeya ke va qulmkê va de talana va serê va çiyana gumhov serê xwe denê ser kabokeya hê nedanî ser kabeya êş kevê serê yekî de. Divê spîn hebin gumhov pê re pê re bixwe heta gwêşa serê yekî berdê. Narincî Xatûnê jî kê bi wê meşê, bi wê çalmê, bi wê weziyetê dengê xwe çend cêriya kirî xwe birdene nav kehniya buxçe xwe hemamîş dikin. Cêriya got Xatûn swara tihlanî, heyna vê got bi serê bavê te kim. Kesî qusandîne got ka cilên bênin. Dibê cilên Narincî Xatûnê anîn û bi ser bejna xwe zirav de berda, wextê bi ser xwe de berda û Tahir Begê 50 swar dware derket. Wextê çavê Tahir Begê bejn û bala Narincî Xatûnê ket meazallah û bêloman dibê rabû zimanê xwe devê xwe de cût dibê hel ava hel nîskê ne kela sibaha zû bi ser zikî ke şebeş divayê kevrelavê dêrî zibînê şoriz bihê dargûş kewî de bi cih bû dibê hema bi qurmê dilê xwe girt û xwe ser pişta bozê mewlê xwe bi ser hev de guvaşt û ma sekinî got ya Rabbî tu li banê banî çêkî. Dibê ha qederekî ma ser pişta bozê hebikî dilê wî hate ber zimanê wî gerha tiştê got zimanê wî gerha. Erê camêra dilêm redî rehmetê bavê civata rûniştiya erê mî Tahir Begê dawê vanê banî diçêkê tu mewlanî ew çik piçik Sînga ke waya piçik goştê tirî nazik e terxamê binê berê aniye kiriye ber koka vî dilanî. Heya heta Xwedê li vî rihî ketibê. Heke tu bi mêr bê, tu xwestî bê, tu bi zaro bê. Heya ku Xwedê rihê nestênê wezê te bûme ber vî canî. Ewî ji xwe re wilo dilê xwe de gotiya. Herê digo xatûnan dilêm de havê, li min û bejn ziravê dihêm di gulê qewaz xizalê. Herê li min û te derketin tîrojê tavê. Ez xortekî layiqî nikarim bisekim ber tîrojê tavê. Herê ji kerema xwe û dê bavê xwe bidem taskî ji wê avê. Wextê ku wilo got Narincî Xatûnê tasa sêwiqî di kahniyê de kir û destê xwe li neqeba çiftê memkê xwe danî û destê rastê li ser bin zêrkê de danî û da destê Tahir Begê ê çavê Tahir Begê hema li bejn û balayê goştxwir lê bieyşînî. Raşte wê ayanî avê dibixwî pehayê wî ji avê nîne hemca heram bê. Hemiçkî bi ser laşê xwe de diberdê. Ne dilekê bi 1066 dilî Narincî Xatûnê hijê kir û ewî jî hewqasî hijê kir melûm e kezebay serê şa. Keçê got çiya hay li bê. Got ev çi êl e, ev çi mesele, ev çi kes in? Hûn xwînî ne, hûn mêrkuj in, hûn qatil in, yan bi zora xwe we di vê kozê de daniye? Got estağfurullah me bi zora xwe tê de nedaniye. Jê re dibêjin êla Ehmed Axayê Derbêsî ya, birayê min Mistefa ye, mezinê vê êlê ye, li welatê me bûye xela, xwe li nav û dengê Tahir Begê Mîrekê Rihayê girtiye, camêr em jî nizanin çi kes e, hema me navî bihîstiye me xwe li nav û dengî girtiye. Yanî ne bi zora xwe ne bi kotekî hûn hatine guna bavo tiştê wilo nîne. Ê got de here bi mala Xwedê ava got ne bi zor hatine. Here cewabê bide birayê xwe. Bêva Tahir Begê Mîrekê Rihayê û 50 siwarî me ezmî mala te bû. Narincî Xatûnê got ya Rabbim tu banê banî çêkê got ne şivan û ne gavan û ne yekî dîtirê xerîb bû got min hijê kirî. Yekî weke Tahir Begê bû dîsa xem nîne. Dibe Narincî Xatûnê hêl û kalingê xwe masê da masa cizmê da cizme qundirê da. Bi keviya şimikê yewaş yewaş kete pêşiya cêriyê xwe da û berê xwe da Mistefa. Mistefa Mistefa got heyîbê xwe. Got keko mizgînî min te. Va Tahir Begê mîrekê Rihayê 50 siwarî min ezmî mala te bûye. Hayna bê got berê. Ewî jî 50 siwar bi xwe re hilanî û dengê xwe li xulama kir ode va lekirin û dibê 50 siwar bi xwe re hilanî û qista ser kehniyê kir çû pêşiya Tahir Begê. Wextê ku çû pêşiya Tahir Begê, ew Tahir Begê gihane hevdu. Xweya bûn, destê xwe dane hevdu, hevdu toqat kirin, hevdu maç kirin, destê xwe stûyê hev re anîn û hêdî hêdî dane kêleka hev û qista konê erebî kirin. Xulam û xizmetkar bezîne pêşiya wan, girtin cerawa hespê wa, hespê wa berdane tewilxanê. Piştî tewilxanê, doşek û doşime ji wa re danîn, balgî avêne ber pala wa, ça ji wa re anîn, çixare dane destê wa, dibê ji xwe re kene galgal û ştexaliya. Tiştê Xwedê kire qismet ji wan re anîn, xwarina xwe xwarin. Tahir Begê bakira Ehmed Axa, Ehmed Axa got hay libêya Tahir Begê. Got ma tu nabê îşê Tahir Begê çi ya, ma hatiye çi? Got wela min ji ku zanim min digot qey ta têt serîkî bidê min. Min nizanîbû bê tu bi îşekî hatiya, kerem bike bê îşê te çi ya ser serê min hatî. Got canê te sax bê, welehî ez xwazgîniyê Narincî Xatûnê me. Xwazgîniyê Narincî Xatûnê got, hê gomane nehê ke sibeha eydê ez bidime destê te, ne nanekê êvara înê ez bê haj te re biba. Heft birayê wê hene, lazim ez ba bişêwirim ez meyzên moziyeta xwe, Heka xeberê me bi serê hev de çûn belkî ez bidime te qismeta. Ê got hay hay bişêwirin ji xwe re. Ehmed Axa dengê xwe li her heft kurê xwe kir çûne pişta konê amê ji xwe re kirine galgal û ştexaliya. Her şeşê piçûk got wellehî serê me jêkin em nadin. Mistefê got wele hûn hişk bibine zêdin. Mane ne stûnek ez bidime bin konê xwe ne mêrek li pişta min rabê. Tev de keçik ka her ez ê dime kurekî camêra ji hazira neçêtir ji Tahir Begê mîrekê Rihayê neçêtir. Ê her şeşê piçûk gotine got Mistefa got şêr got keko soza Xwedê rihê me ketibê. Heta rih ber bedena te hebê. Tu xelkê vê ser vê keçikê hûn hevdu bikujin, hûn hevdu talan bikin. Tiştê hûn bi serê hev bikin ehda Xwedê bê mêranî li me heram bê. Gonana min ji we ne qebûl e û ti cara mêraniyê nekin. Hênûka dibê hate binê konê amê, bê hate binê konê amê, Ehmed Axa bakira Tahir Begê. Tahir Begê got çi ye? Got kerem ka, were destê min keça xwe da te. Ê got ser serê min destê te, min qebûl kir û ser çavê min, lê barê min li min kezê heye me destê te. Dibê Mistefa lê kire qîrên û gazî. Tahir Begê got hey libê. Got libê şêrîn got şekir li devê te. Got min divê got xebereke min heye ez ji te re bêjim. Got qusûrê ne meyzê ne zê ji te re bêjim. Got kerem bike bêje çi ye. Got meyzê erê bavê me xweha me da te. Lê feqet ev neqeba min û te de heye. Îro li vir xweha xwe ez nadime te, dergistiya te ya û tiştê me gotiye ji tê dê me heta ez herime welatê derbasiya û ez bigihime cihê xwe warkozê xwe nûka were dergistiya xwe bibe. Îro el vir bidime te xelkê ji te re jî bikê keymayî ji min re jî bikê keymayî. Wê bê Mistefa kêrî êla xwe nehat li welatê xerîb û xurbetê xweha xwe da bi nan heta ku îdara xwe û êla xwe kir. Dibê ku ew jî ser çavê min gelekî bi xêr û silamet ew jî ser serê min. Ê ku mala te ava. Dibê li ser kêf û sobeta xwe man û ji xwe re kene galgal û ştexaliya. Fecerê sibê de Mistefa xatirê xwe dibê Tahir Begê ji wan xwest, Mistefê xwest û yalla ya Xwedê dengê xwe li xulama kir û berê xwe da bajarê Rihayê. Dibê Tahir Begê kete nava eşîra ji xwe re geriha. Dibê heft keçikê keçanî ji nava her heft êla dibê neqandin anîne ji birayê wê re. Heft şûrê Şamisrî, heft rimê Rojkanî, heft demançê Hewêsî dibê anîn kirine xelat kirine ber birayê wa de. Her mehînêk hêlê guhê tewlê dibê anîn teslîmî birayê wê kirin. Dibê qûtê heft sala ji wa re danî. Tiştê ku gotin bi derbekî dibê Tahir Begê ji wa re hazir kir û dibê anî. Wextê ku ji we re temam kir anî, dibê Eliyê Xulam heye li ber destê Mistefê. Got Eliyê Xulam got çêr bû îsal çendikî çend sala mal xirab bû. Ka tu meyzêne li welatê derbasiya here elmekî ji me re bêne bêarzaniya, giraniya, hêwlo birçîna, hê xelayê ka meyzê weziyeta welatê me çi ye? Wela em li vî welatê xerîb û xurbetê em gelekî ji pirze bûn û gelekî mêhla cihê me li me dixê. Eliyê Xulam rabû şikir yalla ya Xwedê, dawa xwe xiste devê xwe de û fecara sibê kete ser rê de ji xwe re meşî. Di Eliyê Xulam gelekî bi lingê xwe sivika, bayê kur û bayê xerbî bayê reş lê kirine qêrûn û gazî, guhê dîmê tev de çin, bi hevaltî got nav Xwedê kim û bane bi gale gal hûn disekin li kozika li mesîle li hewala. Ez bozkî bore na me hevala zilamkî yol çîme qasdim ez kingî bore di me hevala. Hew qasî dibê lingê xwe yî xwe ewle ya. Bangê nîro de avête welatê derbasiya. Wextê ku avête welatê derbasiya, hara meyda Sibhaniyê kêl baniya, gul ande kone filê pala xwe birda ser hevdû, tek teka wî ca paleyî dikin, genimî seridîne, nanê genimî li ber serê sar senakine devê xwe, hema ji hêlê Eliyê xulam yalla ya Xwedê vegeriha. Nêja Muxirbê kete welatê Rihayê da, da devê konê amê, Mistefê got hek Eliyê xulam tu neçûyî, got bilê wela axa got nexeydî ez çûm. Got me weziyet çawa ye got sed mizgînî min da. Gulo endeko neferê pala xwe berda ser hevdû. Û wî ca liv li ba paleyî dikin û genimî seridîne û eniya bavê te kim nanê genimî li ber serê sayê senakine devê xwe de hayî nabê got bilê di vî welatê xerîb û xurbetê de çawa te min şipirze kirina û welatekî weke derbasiya te wilo bêxwedî hiştiya. Hêloka bê Meja Muxulbê bê ve dilê li berda nava êlê ku kara xwe bikin, sipî miyolçî ne û em ê birê xwe dine welêt û meşin. Sibahî bê konê xwe avêne ser pişta delûl û dev û qantira, terş û taranê xwe dane ber xwe, yewaş yewaş hêdî hêdî mêşnê rengîn, qantirê qeremanî, berê xwe dane çol û beyarê çiyê û berê xwe dane oxirê pişta xwe dane felekê û meşiyan. Kî da devê hay bay felekê nîne, ê malûm e terş û taran giran e, Wê qonaxê negan hatin di koza Mîr Mihemayê Kulavanî de danîn, ê koza wî hêj ya Tahir Begê minasibtir û spehîtir e. Wextê ku di koza wî de danîn, Mîr Mihemayê Kulavana ew jî kê tê ji rabû nêçîrê sed siwar pê re ye. Di koza xwe re vegirha halo meyza Sibhanallah got koçerekî serê xwe bavê xwe tîr di kozayî de daniya, kozayî kire mehel. Hê got bi serê bavê xwe ku ez ê tiştekî bi serê vî koçerî bikim, got kes nan ji destî negirê û heyata wî zê ji dinyayê bimîne. Xulam û xizmetkara li bakiriyê de got, Mirim hema malxirab o, kam meyzênin. Bê dost e, dijmin e, xwe te girtiye, xwînî ye, qatil e, mêrguj e, jinrevên e, ka tu te baya. Pirsa xwe bike nûka tiştê ji te bê pê bike. Niha got bi serê bavê xwe bikim xebera we ye. Hê nûka bê Mîr Hemayê Kulavanî kete guhê êlê de ciwab giha Mistefê. Got vayê mêvanê te hatin. Xulam û xizmetkar bezîne pêşiya cewê hespê agdin, hespê berdana tewlxana. Rojek û doşil me ji wa re danî. Balgî avêne ber palawa. Qedrê fêrs û pêlewan û mifirdiya dibê ji Mîr Hemayê Kulavanê re sed siwarî re girtin. Bi hesîpî yekê koçeyan e û ê mem tirbane ti care xwe nakine çît û miafa de, xwe bi çarşef nakin, xwe naveşêrin. Tên ber mêvanê xwe re diçin û tên. Dengê xwe li xulam û xizmetkara kirin. Beran anîn û ji bê bin kêrê vegurandin. Li ser serê cifniya danîn. Di wê cifnî anîn li çavsera kon sekinandin. Çavê Mîr Mihemayê Kulavan û xulam û xizmetkarî wî bi wî goşt û birincê kat. Kezeba wa serê şevê melûm e ji sibeyê ve birçîne û devê heqayî jê bû ji kêfa û ji eşqa gode kerem bikin giz xwarinê xwe yê sivik bixwin. Divê gur bûne ser xwarinê û pinehanê de. Wextê ku pinehane xwarinê, mala Narincî Xatûnê nebxanê Xwedê bê. Di ber wa re bihûrt û derket. Wextê ku di ber wa re bihûrt, dibê şewq û şemala Narincî Xatûnê da sînga Mîr Mihemayê Kulevanê ji wir agir pê ketiye. Bû refrefa wî bi sînga xwe ket, hay meyzan ku ne agir e, ser xwe re hal û meyza Xwedê kir ji pişt vedî ne ji pêş vedî. Wextê ku çavî bejn û bala Narincî Xatûnê ket, ê malûma aqil çû sewdan firiya, pariyê wî di xwîza qirka wî de ma, zimanê biçûk ne qurpand û ne yê mezin derxist. Çavê reş û spî bûn, hema pariyê xwe di bin guhê hevalê xwe re kir. Ê xulam ji wir e ku hijê dikê digo axa ez em hijmi dikê, ez ê têr vayê sax bê dewlet Xwedê serê te zehf a. Dibê serê reelê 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 gofî gurm û kete cefniya birincê, orimî orimî ha qasî bi ser cefniyê kir. Xulam û xizmetkar û Ehmed Axa Mistefa ku bavo me tu derman neda vî misilmanî û me tê ew neda zêrlî me neda vî mêvanî. Dibê ser dilî firkan firkan di kêlîkê bêhnayî ferah bû, çavê xwe vekir, dora xwe meyzand kes ki nedît. Bi Xwedê xêr kê mîr Mihema malxirab bû, me tu derman neda te û me te ew bi te nekir, hevqasî tûlo ketî tu hevqay werimî bi ser vê cifniyê ketî. Go canê te sax wê golhî dil êşeke me hebû, Li malê cayê sê saet ez rehet nebûm. Elhamdulillah vê neqlê zû rehet bûm babo. Ê got elhamdulillah Xwedê kir got ji zikmakiyê ne ji niha wilo te hatiya. Gorê bavo zû del min e. Got sifre ê pakingî dilê wî çê xwarinê wê dî. Got sifre dayîmen Xwedê zêde kê nehişt lê xulam bikine devê xwe de. Divê Mîr Mihema gote xulamekî ji ê Mistefê bi dizîk di guhê wî de got, got law got keçika di vir e çû çî waye, dergistiye xwestiye çi mileta, got keça Ehmed Axayê Derbêsiya, dergistiya Tahir Begê Mîrekê Riha ye. Xayîn avê ê got binê. Ê got baş e. Divê Mîr Mihema Bakiriyê da ya Ehmed Axa got hay libê. Got ma tu nabê îşê Mîr Mihema çi ye? Ê got ma ji ku zanim îşê te çi ye? Xwedê xêr kê. Got canê te sax bê xêr a. Got beniya bavê te kim. Ez xwazgîniyê Narincî Xatûnê me. Hê got heyra ser çavê min hatî ser serê min hatî. Hê mane tu hema berî niha bihata. Mane keçeke min e ne dikeçî min in. Xwedê dirgistiya Tahir Begê Mîrekê Rihayê ne ez karimê ne dikariyê de û me nextê wî jî xwariya û me dayiyê da. Naxwe got min nedabey min ê bidate ser çava. Hoo gorê min bihîstiye te dayiyê de. Ma keça gavan kî bû, keça rêncber kî bû, keça cotarî kî bû. Te rabû ew keçika nestêle, ev kevoka ha spehî û sêra birê sibê û evka nazik û li taze û te dayî miftî belaş. Ez ê heft cara heft cara hewqasî dime te got bidê min. Her şeş birayê wî gote Mistefê got me negote te hena me yê dava nevî. Te biya me nekir. Ê got Mistefê Bakirê got heyra fana wellahî min soza xwe daye û qirara devê xwe daye ya. Ma ne nikam lê bibim û camê Tahir Begê xurt ez nikam lê bixul bim. Got na xwe tu nadêm ese got wella nadim aman zaman got wella to ke gava dî bibê hebana nadim. Belku sed carî dî fek û fek û sed carî dî nas nakim. Ê malûm e wê şevê raza kufe kufa Mîr Mihemed ma kingî xewa wî tê hedana wî tê heta nêzîkî li fecerê sibê de dengê xwe li her sed xulamê xwe kir û bezîna tewla hespê xwe pê bi kêba anîn û di teş û talanê Mistefê de gîska gurî nava êlê de neştin. Hên û Kenarî Xatûnê hat ber serê Mistefê ma sekinî. Mistefa serê xwe kê bê qurban û heyrana dirave çavê xwe li îşxewa şêrî hilîna Erê ke ku dilêm de diya Erê mî Mihemayê Kurevanê rabû ji piya Erê te ji daranê ke kê Mistefê da Gîska gurî neştiye wawê lê bi xwe dikim nava êlê de ye. Herê ku xwam kem lezîna, herê çava û şev sabûnê, serê birayê xwe bike qirqeşûnê, herê te qehwe ke sivik birayê xwe re bîna, ma hê te derbê birayê xwe bi çavê xwe nedîna. Herê nuka û sebadê kero dil re adînê, Bizî tewle ro hespa tê de, Bozê derdxê roj tawê xanê, Degerdînê lo ente avîya, Bêmalûn kero terka anîya, Erev şûrê ro şamê serîya, Teranîyê ro arabîya, Bikîrasê ro derda hatîya, Ew ê bi roma ro nûşê yekîya, Cuda dema cê Îngilîzî bi şev war dihekand, Qumbura xwe û zînda edla handîya, Bê bi kêva herê heydanê anîya, Herê gelî camê ra bi rê kêva lo tirsahandîya, Erê dikine rê re ew ê fitilî kete pêşiya tirş û telên, Maya sendanê ro hestê hînîya. Hêlûka dingê têne warê xwe bide Mistefê çi dersiye weke gûrê li nû ji ewliya. Ya pêşiya sedsuwarî de maye Hesen danê lo Hesêniya. Mîr Mehmûdê Kulabanê halê Eyzan ya oya kê pêşiya ma? Ê got efendim em ji ku zanin kî ye? Got oxlamekî xwe guhara meyzêna. Heka mitirbe ber nede bizne xwe bî, heka derwêşeke ber tisêke xwe bî û heka de a bêşarê dike ji ber sêçarke xwe bibê û ji pêşiya te ji talanê min derkevî. Ê xulam çû gotiye de bira bira heka tu mitirbî ji xwe re sêçar sewalî bibe. Heka derwêşekî tisêke xwe bibe. Heka de a bêşarê jî dike te awa bêşa xwe bike û hilê ji pêşiya te ji talanê me. Got guhê min giran in hebkî vir de were. Erê nuka ji xulamê belengaz were got gurra rast e guhê wî na giran in. Erê xulam çû devê xwe kire kerka guhê Mistefê de. Erê digot zanê got erê. Hema ewê şurê şera Misirê dere xirtiyan. Bana bi porî kafa bûkê xwe lê min û gertiyan. Erê bêre anî dev û bêvil azallah herdu lêv û bêvil dibêje ki nûrî ne. Hema xwe ji nav destê wî derxirtiyan. Êlûka bê xulam jê re nû hatiyan. Ana Mîr Mehmûdê Kravana halo dibê Eyşandiyan. Ev çav û zêba golkeş vê de lo nû hatiyan. Serê bavê xwe kimo swarê ketiye pêşiya te ji talanêm gelekî swarekî gelekî malî zehf a bitir û baxe çiqa pûtê sor li xulamên û min kêrîyan. Hat û hat û gihabû min û hemayê xwe la bihanîyan. Pataka jê re da tirk hanîyan. Min û hemayê xwe la vanî halo meyza foq û secerî dibê kuro xulamê min e ev abûzrêba golke halo piserî dekirina. Kuro kê li te girê got. Herkî gosan tirkî farsî kurmancî zimanê wekî vî xulamê xwe fesih nediya. Erebî ew Mistefayeke kên erjî xatûnê mezin êşek dihêrayan. Ya min Muhammed bi hawara lo sed hawara ebe xort lo dest hawara wen qebr hasên û dara lê mê te lo te ra hîşa sar bi nû bala Mistefê ji xwe re kirine lo xweş êrîşa lê mê te lo te ra homa sar serê Mistefê lo bûn a koma Odraxê komê girana Dısik şûre lo yek merosana Afarim lo Mustafaya Kuyê şûre lo cehwerdaya O mezanê lo şek dihêraya Gulgê serê lo nû şaxaya Mîna teyrê lo nû basiya Mije xwe birdê devê lo vengaliya Mina terê bî çê teresiya Hinco xebat ku jê lo dervesiya. Heyru kable Mustafa di kero dilazî Deskê tavêjê darê erûnê Destê dî tavêjê bedikînê Miraş firêsîne lo de qurikînê Dikê mîrêm lo pêra xwînê Ev de Rabbê alemê şerefî milûkî çava lo qen nehabînê Kizna birrê lo pêrê xwînê Demê zerin lo koça harîna Bi afarim lo Mustafaya Ew axa kê lo hemê şeqa Ew eglê kero serê şeqa Deskî tavêjê darê rûnê Destê dî tavêjê bedikînê Diwirqînê lo li ser kamûnê Diwirqînê lo li ser kamûnê Kî bi birrê lo pêlê xwînê Tine kêrê lo tine kêrê Ava zendê lo ser werê kêrê Tilî pêşik lo lev kêrê kêrê Malik hevdu lo xêr a kêrê Binê berrî hev şer jê kêrê. Evî qanûn nexwendiye çi dikuje bi îmana ew ê dikuje qenc û xirab elo derve hatiyan. Bana tîqa tîqa serê Mistefê li qeywîn û hemayê kiravan elo nû bûyan. Aga dem elo aga dema dilê me dilo te daxînê serê seknî lo wezî û kara xwe bikene bêje lo bê bexêtîna çand qulî çelo romanîna ew ê bişûre lo şama tirîna ew ê birim melo reş kehanîna wextê çavîna çavê Mistefê lo nû kehatîna şûşê xwînê destî wî vedale qehîna erê me feramî hemene we bavê min. Go bazin bazin ay kolê tena ya sê min çengê meyna xwe te roj xwe rahabîna. Min xwe ji sêvî zal hemîna. Mala xulî û meyna dibê min dizanî Muhammed kura nefxanê xwe dê bê erê bê xwedî may bû qeseta bayê erê Mustafê kirûne kilo negê hayê. Ehenûka Mustafa te ji tarên fekeriya erê hesbê walê 50 neferê wî nekuştibû. Herê dilêm de havê her 50 dîtirê peya bûn berhane lava lavê erê zaxa Xwedê nemewlokiye te şer divê me şer navê.